Qeza Amêdiyê mezintirîn qeza li ser astê Iraqê û Herêma Kurdistanê ji aliyê rûberî ve û şeş nahiyan bi xwe vedigirît û rêjeka zora hewlatiyan li seranserî qeza Amêdiyê dijîn. Lê tena xelkê evê qezayê bêbar in ji nivîsîngeha pasportan û ji nebûna evê nivîsîngehê xelkê qeza Amêdiyê naçar dibin bo dirustkirina û nîkirina pasportên xwe çendîn cara qesta parêzgeha Duhokê bikin û ev hêket bîte bargiranî bo hewlatiyan. Ev ca welatiyên qeza Amêdiyê gazinda dikin û daxwazê dikin ku nivîsîngeheka pasportan li Amêdiyê jî bête vekirin. Xwedê em hêvîdar în hikûmeta herêmê nivîsîngeheka pasportan li qeza Amêdiyê veke çunku mezintirîn qeza li ser muhafiza Duhokê. Xelkê me jî zehmeteka zor dibe heta ji te Duhokê ku bo dirustkirina pasportê. Heger nivîsîngeh li qeza Amêdiyê hebîtin hem bo xelkî jî asantir e zîtirî dê muamelê te wêne meşandir û hem Dê borê wo yê oborî jî alemê yê lawaz e ku neşin ku vê re biçin heta dûkê bo kiriya siwarê biden û biçin û bên û biçin mesref e ser wo. Qeza Amedê meztirîn qeza ye seranserî Iraqê û rûberê wê gelek e jî. Xelkê me gelek ca bo pasportekê neçar dibîtin dê çîte Dihokê bo nîkirinê an êka dî bîn te derê. Em daxwazê ji hikûmetê dikin nivîsîngeha pasporta li Amediyê jî vekin. Ji tî hemî qezayê dî. Heqîqet gelek tesîr e li qeza, xaseten qeza Amêdiyê. Em daxwazê ji hikûmetê dikin ku nivîsîngeha pasaporta li qeza Amêdiyê bête vekirin ku bo asankariyekê jî bo hewlatiyên me ku neçine Duhokê li vêre şûlêt xwe rêve bin gelek baştir e. Pitir ji 100,000 hewelatiyên devera Amêdiyê bêbar in ji nivîsîngeha pasportan çaverê dikin aya layenê peywendîdar wek sercem qezayên dî dê hewla den ji bo çareserkirina vê arîşê yan jî dê ev qezaya dê her mînîte bêbar û piştguh avêtin û çi giringî bi arîşên hewelatiyan nayête dan ji aliyê layenê peywendîdar ve. Îsam Abdurehman, Kenalê Gelî Kurdistan, Qeza Amêdiyê.